سەرۆکۆمارê Tirkiye li gel şandeka pilebilind doh seredana Rûsyê kir. Li gel Serokê Rûsî dawîn pêşhateyên rewşa Sûriyê bi taybetî dawîn pêşveçûnên meydaniyên Idlib û Hemayê guftûgo kir. Piştî dawî hatina civîna navbera Vladimir Putin, Serokê Rûsya û Recep Tayyip Erdogan, Serokê Tirkiye li Moskoyê paytexta Rûsya kongrekî rojnamevanî hevbeş hata derxistin. Têde Serokê Tirkiye bi eşkere ragihan hevdîtina xwe de li gel Serokê Rûsî Vladimir Putin dawîn pêşhata û pêşveçûnên meydaniyên Idlib û Hemayê herwiha avakirina navçeya Aram lotkeya Sê Alî derbarê Sûriya ku biryara heyvabê de li Tirkiye were derxistin çawaniya ji navbirina terorê li Sûriye û hin mijarên din guftûgo kirin. Derbarê rewşa Idlibê Erdogan got niha rewşa bajarê Idlibê gelekî alos bûye û ji ber vê rewşa xerab rewşa leşkerên Tirkiye yên ku li wê deverê dimînin di metirsiyê de ye. Ji ber vê yekê ew ê tedabîrên zêdetir ji bo parastina hêzên xwe bistînin û got ku rejima Esed bi armanckirina bajarê Idlibê û gundewarê wê rekeftina Sûçiyê bin pêkiriye. Erdogan herwiha daxuya kirin jî ku di wê hevdîtinê de ew Putin li ser avakirina navçeya Aram jî rawestiyane. Got ku nabe bi tu awayekî qesedê û çekdarên YPG yên bi ser peyedê ve li devera Rojhilatê Çemê Feratê bimînin. Serokê Tirkiye balkişand ser derxistina lotkeya Sê Alî derbarê Sûriyê jî û ku biryara ev lotke nîvê meha bê de li Tirkiye were encamdan. Jariyê xwe ve jî Vladimir Putin Serokê Rûsyê di wî kongreyê rojnamevanî de axifî û got wan her du aliyan di ser peydakirina ewlehî û aramiyê li bajarê Idlibê kirine. Serbarî standina tedabîrên nû ji bo jinavbirina terorê û grûpên terorîstî li Idlibê û gundewarê wê. Derbarê navçeya Aram Putin tekez kir. Avakirina navçeyeka Aram li Rojhilatê Çemê Feratê pêngaveke erîniye wê di berjewandiya yek parçeya xaka Sûriyê de be.